Modelên duakirinê. Em hewce ne ku li awayên afirîner bifikirin ku em duayên şivanên îlhama yên Pawlosê şandiye bi kar bînin dema ku em ji bo hev dua dikin. Çawa ku me dît, Pawlosê çand ji zîndanê çar name nivîsandin. Em ji wan re dibêjin nameyên zîndanê yên di derbarê me de. Mînakî namaya ji Efesiniya re ku belkî namayek girtî bû tê vê wateyê ku ew pêşî çû hemî dêrên Efesê û paşê ew hat şandin bo dêrên din ên li seranserê Asyayê ku em niha ji re dibêjin Asyaya Biçûk. Dibe ku ew gihiştê Kolosê ji ber ku dêra Kolosî ji lê herêma Asyayê bû. Lewra ev nemeya Efesî ji mînakek nemeyên zîndanê ye. Nemeya ji dêra Fîlîpî re pir kesan bû û Epafrodîtos bi xwe re diyarî anî ku hewcedariyên Pawlos di girtîgehê de peyda bike. Ji ber vê yekê Pawlosê şand ji dêra Fîlîpî re nivîsî û têkiliya wî bi vê dêrê re bi tevahî kesanê bû da ku wî spaziya xwe ya mezin ji Xwedê re ji bo piştgirî û teşwîqkirina wan diyar kir. Paşê wî ji dêra Kolosyan re nivîsî û ev Peyama ku îro em li ser difikirin ev e. Bêguman Pawlos heta dema nivîsandina vê nameyê berê neçûbû Kolosî û em bawer dikin ku piştî ku ev ji girtîgehê derket em rastî Kolosî hat ji ber ku wî dixwast biçe. Pawlosê şand jî ji zîndanê nameya çaremîn ji mirovekî bi navê Filîmon ro nivîsî yê ku li Kolosî rûdinişt. Ew karzareke dewlemend bû û dibe ku ew yekem kes bûa li Kolosî bi Mesîh bawer kir. Di deman demê di dêra ji dil mala wî de bicivin. Tiştê ku em niha dizanin ev e ku çar tîpên zîndanê ev in, Efesî, Filîpî, Kolosî û Filîmon. Sê ji wan ji bo dêrên heremî hatine nivîsandin û ev her sê nam mijara lêkolîna me ne. Ji ber ku di wan de duayên şêvantînê yên ku Pawlosê şand ji bawermendên van dêran re dua kiriye hene. Tişta ku em dixwazin li ser bisekinin hebûna sê hemanên hevpar e di van duayên de da ku ew bûna duayên tîpîk. Hêmana yekem, Pawlos di gihiştîna gihayî ya di Mesîh de mijûl bû. Em duayên ku di Kolosî, Efesî û Filîpî de hatine dîtin bidin ber hev û bixwînin ku Pawlosê şandiyî ji bo dêra Kolosyan Çi nivîsî? Dua wî ji bo wan bû ku hûn layiqî Xuda bimeşin, bi hemû kêfa xwe di her karê qenc de berdar bin û di zanîna Xwedê de zêde bibin. Ev xema wî ya sereke bi vê duayê re bû, Gêştî. Bala xwe bidene ku gava wî ji dêra Efesê re nivîsî, bijartina peyvan bi xeyalî cuda bû. Lê esel yek e, ew di Efesî 16, 19, sê de dibêje, Ez dua dikim ku Mesîh bi baweriya di dilê we bi dibîbîne û ku dibe ku hûn di hezkirina de bin, da ku hûn bi hemî pîrozan re fêm bikin ka ferehî, dirêjî, kûr û bilindî çi ye. Ew tê wateya ferehî, dirêjî, kûrahî û bilindahiya hezkirina Xwedê û hezkirina Mesîh a ku ji zanîna derbas dibe, bizane da ku hûn bi tevahî tijebûna Xwedê tijî bibin. Ev taybetmendiyên kesayetiya Xirîstiyan in, ev pîrozî ye, ev gihiştî ye û paşê min ji dêra Fîlîpiya re nivîsand, bala xwe bidin Hêman in, hevpar in li ser gihiştîna jiyanî di nameya Filîpî ta dew yek, dew neh. Duaya min ev e ku hezkirina we ji di zanînê û bi hemû têgihiştinê di her ku diçe zêdetir bibe, da ku hûn li ser mijarên cihêbiryar bidin bi fekiya rastidariya ku di Mesîh Îsa de ye, ji bo rûmeta Xwedê û pesna wî. Em hemanên hevpar ên pêşî li ber xwe dibînin, ew ji bo gihiştina wan di Mesîh de dua dike. Hemana hevpar ya duyemîn ji bo bawermendan ji bo bidexistina hikmeta herî bilind nimêj e. Bala xwe bidine ku di duayê wî di behsa hikmetê herî bilind dike. Ji ber vê yekê me ji ji roja ku bihistî dest ji dua û daxwaza xwe ber nedaye. Hûn bi zanîna daxwaza wî bi hemî şeherzahiya jîhana û têgihiştîna wî tije bibin. Hûn ê di Mesîh de gihiştî nebin heya ku hûn şehrezayî û têgihiştîna jiyanî ya wetayê mezinbûn û mezinbûna di Mesîh de û çawa ev taybetmendî di jiyana her kesî de têne bêdexistin. Dema ku Pawlos şandî ji Efesiyan re nivîsî, bala xwe bidin mîna hêviyê li vir, Ez dua dikim ku Xudanê Xudan me Îsa Mesîh, Bavê rûmetê, ruh bide wî, kijan ruh ji bo ku di Mesîh de giştî bibin. Ya sisiyan, em vê şehraziya bilind di duaya Pawlos de ji bo bawermendên Dêra Filîpî dibînin û ez dua dikim ku evîna wî di zanînê û her têgihiştînê di her ku diçe zêdetir bibe. Ev têgihiştin yan di têgihiştîna referansa şehraziyê Xwedê ji ber vê yekê me wek hêmanek hevpar a gihiştî heye û em hewceyê şehraziyayê bilinda Xwedê ne. Her wiha di van her sê duayên di hêmanek hevpar e. Hêza bilind, Di duayê Pawlos de em di Kolosî serê yek ayet 11 em didixwînin, Bi hemû hêzan xwe vêyanî mimkin û ku hûn bi hêza xwe ya kesanê gihîştî bibin û ew li gorî hêza rûmeta xwe bi hemû bihfire û bihfirheriya bi şahî ev tev wetayê bû ku Xwedê sebir û bihfirehiyeke ne. Û gava ku Pawlos şandiye ji dêra Efesê re nivîsî, Bala xwe bidin ser hêza giyanî ya bilind ez dua dikim ku ew li gorî dewlemendiya rûmeta xwe hemûan bide we, da ku hûn bi hêza wî bi hêz bibin. Ruh di mirovê hundirîn di Balqis û ku di nameya ji dêra Fîlîpyayê re ew behsa hêza Giyanî ya di nav duayên xwe de nake. Lê piştî vê yekê di beşa du eyata sêzdeyan de bala xwe bidene ku Pawlos çi nivîsî, çimkî ew Xwedê ye ku dil dilê xwe de hem daxwazin hem ji bo kêfa wî bikin. Xwedê di wan de çawa dixebite? Helbet li gor jîr û hêza wî, piştî ku me ev hemanên hevpar di van her sê duayên ji bo sê dêran de dîtin, em digihêjin pirsik ji bo raman û bersîvê ku dibêje, Gava ku em li duayên Pawlosê şandiyên ji bo van dêran di peymana nû de difikirin, bi çi awayî Em dikarin tevahiyê peymana nû wekî bersîvek duaya Pawlos ew ji bo şehrazayiya giyanî û têgihiştinê bihesibînin. Tê bîra te caxê Îsa bi şandiyan re li oda jorîn bû, tengezar bûn, tirsiyan û Îsa ji wan re got, Bila dilê we neyşe, çimkî ez ê ji we re teseliyeke din, Ruhê Pîroz, Ruhê Rastiyê bişînim. Bi gotinên din gava ku Ruhê Pîroz bê, ev hendan, ev mamoste, ew ê her tiştî ku we di dîsa salên dawî de ji Sûsa fêr bûn, binîn bîra xwe hûn çandîne. Giyan di bînê bîra te di wê dema de wan pîrê gotinên Îsa ji bîr kirin. An gotinên wî di li hişê wan de teh li hev bûn. An ji wan fêm nekir ku Îsa çi got. Lê wî got gava ku Ruhê Pîroz bê ew ê alîkariya wî bike. Ew ê hemû hindirên xwe bîne bîra xwe bide wî. Lê ew berdewam kir û li ser Ruhê Pîroz got, Ew ê wî bigihîne hemû rastiyê vê handanê. Encamê çar seriyên Ruhê Pîroz li ser şagirtan. Çi bû? Di encamê de metnên Peymana Nû bûn. Bi kurtî Peymana Nû hînkirîna şandiyanê û van mirovin bi îlhama Ruhê Pîroz pirtûka Peymana Nû dane me. Û ji ber ku Peymana Nû di destê me de ye, mafê me heye ku em bi xwe nûnetrîka wî bikin wê naveroka metnên Peymana Nû û ev çi mafe ye? Hikmeta Xwedê ye. Wî dizanîbû ku dêrên Peymana Nû ne Xwedêyî ye û vî mafê ku em pirtûka Peymana Nû didistînin. Dibe ku Filîpî nameya ji Efesiyan re nexwendiye û ne bihîstiye. Dibe ku Efeseniyan nema Filîpiyan nexwendiye û nebihîstiye. Dibe ku Kolosyan di jiyana xwe de tenê peymana xwendî ew ji nameya Pawlos ji wan re ye. Ji ber vê yekê îmtiyazê me ya ecîb heye ku ev van hemî nemeyan li ber destên me ne, Efesî, Fîlîpî, Kolosî, Selanîkî, Korêntî û yên din. Ev tê wê maneyê ku şehrezayî Xwedê di pirtûkên Peymana Nû de ji me re hatiye dayîn, da ku têgihiştîna giyanî bide me û ji me re rav bike ka ti çi wetayî ku Mirov di Mesîh de gihiştiye. Ev nayê wê wetayê ku em di duayên xwe û çêrvakirina nivîsîra pîroz di li eqlîmendî û têghiliştînê nagerin. Lê cudayî ew e ku ev nivîsarên pîroz li ber me ne û li ber destên me ne û em dikarin ji Ruhê Pîroz bixwazin ku alîkariya me bike û tiştên ku wî fem bikin ji şandiyan re hatiye eşkerekirin û 2000 sal berê hatiye nivîsandin. Pawlosê şandî di nameya xwe ya dawîn di ji Tîmotêyos re ev fikir bi xweşikî kurt û girt Ey Tîmotêyo, hemû Încîl ji Xwedê hatiye îlhamkirin û ji bo hînkirin, ji bo rastkirin û ji bo terbiyakirina rastdariyê bikir. Da ku mirovî Xwedê bêkmahayî be ji bo her kirina qenc amade ye. Li vir Pawlosê şandî dinivîse, bi taybetî ji Timoseus re wezîfeya gundina Pirtûkên pîroz spartê wî ji ber ku Pawlos dizanîbû ku dema şehadeta wî di destê nêran de ye. Tiştên ku min hînî wî kirin, wan hînî yên din bikin, da ku ew jî şarize bin ku wan hînê yên din bikin. Îro ev rastiya me ye ecîb di pirtûka Peymana Nû de ji bo me hatiye tomarkirin. Lê bala xwe bidin ku li Efesê Pawlos îro vê bangê ji me re dike yek. Bedenek wekî komek bawermendan ku dikarin bi peyva Xwedê di Mesîh de gihîştî bibin û dibêje Xwedê qasîd, pêxember û mamoste dane jivînê. Ji bo têkûzkirin tê wateya qayîlkirina pîrozên. Mebesta pîrozên li vir hemû bawermend in ji bo karê xizmetê. Ne tenê Timoteyos an Tîtos lê em hemû jî ji bo ku em hemûan ji bo karê xizmetê jêhatî ji bo avakirina bedena Mesîh heta ku em hemû bi yekbûna bawerî û zanîna Kurê Xwedê heta hetayê. Mirovekî bê kemahî, bê pîvana bejna tambûna Mesîh. Ji ber vê yekê em vê prensîpê ji bo jiyana xwe ya gihanî bînin bîra xwe. Em hewje ne ku li awayên afirînêr bifikirin ku em duayên şivanên îlhama yên Pawlosê şandiye bi kar bînin dema ku em ji bo hev dua dikin.